Ji bernama Sîmurg dem baş temaşevanên hêja, mêvanên bernama Sîmurga vê heftê Cahîde Söyler, dayika Rozerîn Söyler e. Em ê niha bi hev re hem Cahîde hem Rozerîn nas bikin merheba ji te re. Cahîde tu karî hinekî xwe bidin naskirin. Ez nebêm dayika Cahîde çimkî tu gelek gelek ciwan î. Tu karî hinekî xwe ji bo temaşevanên me tu bidî naskirin. Cahîde kî yê, li ku yê, li ku dijî? Ez Cahîde dayika Rozerî Çinalî me. Ez nav Sûrê de me. Doğma bûyê me Sûr e. Vay Rozerî name 8 salê girtikê de yê. Erê em hinekî pêşî hinekî qala xwe bikin. Mesele tu çend sal li Sûriyê yê, tu di nav Sûriyê di xwedê da yê, tu mezin bûyê, li wir zewicî yê. Ez nav Sûrê çêbûm. Ez dîsa anî bûk nav Sûrê de min. Ez heta anka jî ey ez nav Sûrê de min. Anî ez gelê Sûrê min. Ê Amedê min. Gelê min jî anî heft heb gelê min jî heye. Ew jî kir ê gelê Sûrê nin. A min a mezin Rozerîn keçik. 8 salê wê di kirtikê de yê. Çar sala hewsa vira Amedê de bû. Way çar sal jî kirtika a çîkê de yê. Tersûsê de yê. Cay te hîn tu gelek gelek ciwan î. Mesele keça te di girtîgehê de wî ba 8 sal girtî ye. Yanî Keçika min carkî 8 sal e, carkî 13 salî bû hat girtin. 11 me hatin ma berdan. Du salî wî qediya dîsa anî girtin. Ez biçûk jî bûm zewicîm. Îja te te got demek 13 salî bû hat girtin. Çawa zarokek 13 salî û hat girtin û û salekê bigirin di girtîgehê bê girtin? Wele salkî yanî 11 13 salî bû hat girtin. Salkî 11 meyê xwe yê dûs di girtikê ma berdan anî girtika a Şirnaxê de bû. Şirnaxê hat girtin. Erê û paşê jî demek li vir hat girtin mesele dema hat girtin çawa hat girtin we wê demê we çi zehmetî kişand dema girtina wê? Ya zatanî em di xew de bûn me nedêtanî çawa polîs hatin mala me derî şikandin. Ew tiştê me çavê xwe vekir. Polîs destê xwe avêtin lamba me, lamba me vêxist. Rozerîn zatanî di odekê de bû. Em jî ez û gedê xwe odekê de bûn, her kem li odekê de bûn. Deriyê me şikandibûn ketibûn û bayaxî mala me ji hev xistin. Rozê girtin û çûn. Zatayîn derxistin mehkemê. Mehkema wî bêje sarkî dewam kir. Mesela dema binçavkirinê, dema binçavkirinê we we çawa çi zehmetî dîtin? Dema di binçav de bû, hûn çûn hatin, we dît, we çi kir? Ya wexta binçav de bû, rê me ne çar pênc roja binçava hîştin. Qet me nedît, hew abûqat hebû. Abûqat bilgiyê digirt, abûqat bilgî dida me. Abûqat jî yanî nas bû. Avukat me bilgê ji avukatê xwe digirt. Heta avukat got way anî derxistin mehkemê, way sevkê girtîkê kirin. Îca ez diçûm, ez her hefte ez Li vir bû? Hesa Amedê bû. Anî her hefte ez diçûm girtîkê, dihatim. Ez nexweş bûma jî ez çi bûma, ez diçûm û dihatim. Ama way çar salê qîza min e. Anî vira rakirin yekî îmkan jî zor e. Ne saxlixa me heye û madî ana min jî yekî em zorlixê dikişînin. Anî em nikane hen xweşikî bên salê careke derin dibînim. Anî sonuçta ez dayikek me. Anî merev naxwazim merev her gedeyê xwe bibîne. Her carê ez derim jî ez bimre qîza min li ber nekeve ez bi dizî qîza xwe bîn dikim. Ez maçê dikim porê wî. Aynı sonuçta dayikek mi. Ama ser meselê saxlixa min jî ne zêde ciyê. İmkan jî tune yê hebûya ser meselê ez ê sê meha carkê biçûma. Riyanê 8-9 saeta ya ama imkan tune yê. Yani dil dixwaze mere her me here ne sê meha carekê mere her me here lê mixabin gelek car Hem em bêjin saxlixa me re rê nadi ber merek me re here, hem rewşa aboriyê alî pera di meriv nikare here. Yanî malbatê me vî hawî. Gelek tengasiyê dikişînin bi rastî ew jî yanî xwezî mere kariba ji bo her malbatê mere kariba alîkarî bikira. Malbata ji bo hev alîkarî bikirana lê mixabin gelek malbatê me rewşa wan ne baş e ji aliyê aborî de. Rewşa wan ne baş e. Wek ne ku keçek te jî yanî em dayik em bêjin. Yekî mere bêje nebe wexta mere yekî ji ewladê xwe dûr be. Ez şîrkî çêdikim ez xweşikî dilê min anî di qirka min nare. Ez ser meselê rezê çar meha aşiq göreviyê de bû. Ama bêje ez jî li malê ez ketibûm. Min nika min tişkê bixwara. Wexta min dixwar di qirka min dima. Min digot ew li bira bilçînin ya ez çawa bixwim. Tu zane cayê de dema ez timê jî dibêjim erê zarokê me re bi girtî ne ya jî ji malbatê em bêjin ya birayê me re kurê me re keça me re me re jî li malê di wê rewşa wan de ye erê ew di girtî ne ew binkilîtkirî ne lê me re jî ji aliyê heşmendiyê me re jî xwe bi wî hawî dibîne mesela tu nikarî her kêfekê tu nikarî te got raz ya xwarinekê din ber xwe di ber min dimîne. Ya zatanê kêf tune yê tişkî tune yê. Artık saxliga merev nabe wek berê. Ser meselê anka ser meselê wan ku ez nexweş im jî anî gerçekten ji saxlixê jî ez zêde ewk nakim anî ez şüphelî min pir ji xwe anî radibûm rûnê dikim bîna min di deçikê ez zêde nikam derkevim derve ez tenê nevêm xweşikî malê bimînim. Carkî min qelb krizî geçirmiş kir wan ku ez Pir durma me xerab bû ya e newêrim. Yanî di vî emrî de te em bêjin qirîza dil derbas kiriye bi rastî ew jî ji ber êşê em bêjin êşêk meriv dijî ji ber pirsgirêkek meriv dijî hem derdorê hem ji nav malbatê hem zarokê xwe ber girtîgehê gişt dikeve ser hev ew jî dibin nexweşî dikeve canê me dayika mesela em bêjin dikeve canê meriv. Aynen rast e zatenê ji ber malbatê jî ama di pa jî cîger merev dikî. Aynen. Dikî pratmış dike cîger. Rast e. Car di jî em bêjin bira sax bin cay de car di serê me bilind dibû. Serê me bilind e. E. İnşallah wê tim û tim jî bilind bi. E. Em ne ferêkar in. E. Riya rastiyê yê. Ama yekî wexta merev nebîne li vira bûya. Hanî ez xwe bi minet diçûm û dihatim ez dayik bûm kezeba min dişewitî. Ez neçûma ez ew hefte nika min di malê bi sekiriya ma. Ama cerkî awaniko çûyê ser meselê ez nika anî min biçûya birîta bîna min ê jî fire ba awê jî fire ba. Ha vê heftê telefon kir ana got werin îkî îhtiyaciyê min ji we heye ez dixwazim ez we bibînim ez bêriya we bikim. Ê ka ez misekim mela qismet nasîb. Hani îdare bikin em ê herin. Îdare neke zaten dimîne. Salê carkê ez derim. Ne. İmkan tu nane. Demek tu der tu kî derin? Tu tenê bavê wê malbat kî tê derin? Her du qîskê xwe ez bi xwe dibim û xwe min bi min tê. Xwişka min bi min tê. Xwişka min û her du qîskê min. Ez qîskê xwe derim têm. Erê ne xaltîkê wan pir nêzîkî wan e ne yê keça taybetî yê keçikan e. Xaltîk nêzîk e ser meselê ew jî heye ez ji xwe ka xwe bêjim. Min dixwest anî wexta îmkana bûya geriyê xwe kiş min bibira. Heyş sal e misale kesî wan geriyê min ê biçûk jî nerîtinin. Birakê xwe wan jî nerîtiye. Anî îmkan tune bi merev nikane. Ew ê biqede her tişt, ew ê her tişt biqede. Ew ê her tiştê biqede. Aynen, aynen. Xwedê mezin e. Ama inşallah em zatanê em umûdê nabirin. Em ber wan jî serbilind in. Ew ji me şerefkî ye. Cey de dema mesele li vir bû em bêjin tu çû girtîgehê. Zehmetiya vira ya zehmetiya girtîgehê derve? Ê derve. Ne were. Ê derve. Dema tu der derve kija zehmetiyê dibîni? Ser meselê merev derê ez te ça bêjim him rê yê him mîsale cana îmkan tuneyê merev her rê altî riya wî bi min sankî naqede e ez te bêjim ber deriyê girtîkê em pir disekinin ser meselê em serê sibê saet şeşa em piya bûn em ji êvarê bi rê ketin em serê sibê Em piya bûn, em bêje heta esir jî hîna görişa me başamiş kir. Em gelekî em zehmetê me dît, gelekî. Anî girtiya vira bû, em saeta wî zanibûn. Ez xwe diketim otobozê ez diçûm saetkî zû diçûm ez disekinîm saeta min dihat min gurişa xwe dikir ez derdiketim. Ama derve ne wan koyê. Hani sen mesela tişkî wexta ez qîza xwe bikirim ez dixwazim ez bişînim. Anî cana îmkan tune ki ez bişînim bile em dişînin jî belkî mehkê nagêjê. Li vira çawa me dida bû rojtira dinê didanê. Anî gelekî yanî zehmetî ye. Mesela dema cilkî tişkî bixwaze ya solekê bixwaze tiştekî bixwaze hûn karin hemen herin bikirin û hûn bişînin jê re ne werin? Na aviya min nikanim can anî mehkê jî derê 20 robê ela çawa ez dengleştirmiş dikim ya mewnî bê kingê ez dengleştirmiş dikim her carê ya da ser meselê ez her carê piçik piçik dikirim gora sê çar meha derê piçik piçik dikirim ez carkî jê dişînim. Ez dedim kargo 500 milyon 600 milyon heqê kargo ji min distîne dişînim. Carkî min kam bişanda bile belkî mehkî li malê ma xwişka min heqê kargo da min min şand. Herê wele mixabin cayê de yanî malbatê me ji alî aborî de zeîf in û ê yanî ê rewşa wan baş jî hene lê dil dixwest kî vanê ê rewşa wan baş ji ê rewşa wan nebaş re alîkariyê bikin hev bivînin yanî bi riya bernama me ez bawer im ku wê me bibihîzin ku wan malbatê gelek rewşa wan nebaş jî heye ku karibin destê xwe bavên wan malbata. Yanî em gerek em alîkariya hev nekin evî kî alîkariya me bike? Yekanê yanî nizanim yanî ê zatanî merhemetlî bi dikin ê merhemetlî nibise ez nabînim yanî. Hani ne her îsana, ne her heval, ne her malbat, gelek malbat ji aîla me rev çêtir e. Ne her kesa. Pênc tiliyê destê te yek in na. Her însan jî ne yek e. Tu zanî carna mesele belkî hawî jê tune ne em bêjin. Lê bi riya vê bernameyê malbat hev nas dikin dê bi riya bernama Simurg malbat tev hev nas dikin. Rewşa kîja malbatê ne baş e, kîja dayik dibê wele ez nikarim herim cem zarokê xwe ya jî ez nikarim jê re tişkî bişînim. Malbatê dewlemend dibînin veya Divê destê alîkariyê dirêjî malbatê vanê ê ki em bêjin rewşa wan ji alî aborî de ne baş e, destê xwe dirêjî wan bikin. Yanî di vê baweriyê de me wê me bibihîzin jî. İnşallah. İnşallah. Cey de ez vêya ji te dibêjim hinekî qala Rozerîn bike. Dema Rozerîn li mal bû Zarokek çawa bû, rewşa wê çawa bû, çi difikirî, zarokek asî bû, zarokek milahîm bû, çawa, keçikek çawa bû? Ya Rozerîn çawa bû? Rozerîn pir cesûr bû. Rozerîn cesûr bû. Ma ne cesûr be ana ne di girtîgehê de bû. Rozerîn pir cesûr bû. Rozerîn ji kesî ne ditirsiya, ew nedikir. Hanî îkî min delalî jî rakiribû. Ez te bêjim zatanî xweşikîka em cem Rozerî me hevdû nerê ditikî. Bi çikantiya wî zatanî ez te çawa bêjim anî bi feqîriya me derbas bûn em têr bi gedê xwe şane bûn. Ê wexta êkê mezin jî bû ew emrê wan de hefsa zîndana çû. Yanî ez ê ka çi bûm sadece cesûr bû merhemetlî bû. Neheqî qebûl nedikir. Birî misale ez neheqiyê el te bikim hevala min delala min. Ew ê bigota ana tu li vira neheqê, tu ji wî dayikê neheqiyê dikî. Kesinlikle ez qebûl nakim. Ew ê bi min şer bikira. Îsa kewan ko bû Rozerîn pir merhemetlî bû û ew ji kesî jî nedide tirsiya. Cesûr bû tu heta bêjê. Hanî carna ez dişinmiş dibim ez dimanê wê Rozerîn wê cesareta xwe wê cesûrbûna xwe ka çikî girt. Pir cesûr bû. Leh ji malbatê jî girtiye ez bawer im. Anî kî heye malba. Ama ew gerçekten anî dîn û gotin navê yeka. Mesela gelek hevalê wî yê zîndanê derketiye jî gerçekten jî anî hîn û hîn jî wexta qala wî cesûrbûna wî çêbûna wî dike cana ez bim anî ev ya jî ji merev anî wek serbilindakî ye. Mere pê kêfxweş dibin. Gelekî mere pê xweş dibe. Hanî gelek hevalê wan ê zîndanê ew derketî cana ez bim ji xêra xwe tala dîsa vatana dîsa qala wî bikirana. Hevalê wê tên cem te derin dema Walla derin û tên. Gelek yanî wanê ji hefsê derketin êkî ê dûr bi bi telefonê em qese dikin ama ê dinê vira derin û tên. Meriv malbatê hevalê zarokê xwe jî meriv dibe wek malbatekê ne? Meriv dibe malbatkî e. Çi yanî misal meselê sixintikî mere vebê, derdkî mere vebê. Ser rozê çar meha ket aşiq göreviyê gürüş telefon kij qapat kiribûn. Min ulaşmiş nedibû. El malbatkê digeriya min ji wan bilgî dikirt. Min digot ew hevalê xwe yê girtîkê çawa ne? Duruma wan înşallah baş e. A ji wan min bilgî dikirt. Hanî malbat jî dibe malbata mirev. Çimkî em kiş ve eynî êş in, eynî kul in. Ceyda ez hinekî behsa wê nav Sûriyê jî bikim. Mesela tu dibê ez Sûriyê ji dayik bûme, Xwedê dame û ez Sûriyê mezin bûme. Mesela niha nav Sûriyê niha çawa ye? Li gor berê pêşînekî qala berê bikim. Mesela berê dema biçûkiya te nav Sûriyê çawa bû? Nav Sûriyê çi bû? Cîrantî hebû, hevaltî hebû, xweş bû, giden gelen hebû. Anka cerkî wan ko sûr. Û giş xaniyê berê kevirê reş bûn ne? Kenî kevirê reş bû. Ê me hîn jî reş e. Erê. E. Ê wan xaniyê ê hêla qarşiyê me kiş xera kirin zatanî. Zatanî şev çêbû xera bû. Hêla me jî ê aliyê piş me wan dikeve hêla Elî Paşayê wan jî wana kiş xera kirin kirin xaniyê du qat. Yanî herimandin wan xaniya jî. Îsanetî hebû, cîrantî hebû. Xweş bû, xwêtî hebû. Anka tu kesî nas nake, kes deriyê te venake. Tu sade ji xwe di hundir de yê. Ya tu ser meselê çarşikî ji xwe alişverişkî, tu devê derî cîrankî xwe bibîne. Berê nexweşîkî hebûya, yaskî hebûya, dawetkî bûya, şîmûkî, şenayîkî kiç bi hev re bû. Anka ew tişt tune ye. Ana jî ez ez bawer im mesele cîrantiya nav Sûriyê car dij avira çêtir ye dibî. Tabî tabî kî. Ne werin. Yani ji ber ku xaniyê misteqîl in her kes hev dibîne, hev nas dikin, cîranê berê hene. Cîrantiyê ser meselê tu bêje nebe ne wek cîrantiyê berê yê. Ama gora ê nav bîna çêtir in. Teqînîkî bê, şerkî bê, nexweşîkî bê dîsa hanî bi hev direve. Ama ez bibînim ser meselê cîranê min sixintiyekî de be ya nexweşkî be ya tişkî be ew nîvê şevê jî be ez xwe li wan qelibînim. Ez bim xêrê çi wî yê. Ev yanî cîrantî awan ku hîna ew ke yê ama ne wek a berê yê. Tu bêj ma tişkî wek berê nemayî cey de yanî tu Anî tu bêje wek sevgiya berê anî eşqê berê cîrantî tu neyviya. Biçûkiya berê lîstika berê. Ya tişkî nemayî. Anî gedê anka jî bîle ne wek gedê berê ne. Vê berê mesela li nav Sûriyê sif lîstika zaroka çizgî dilîstin û benik dilîstin û. Benik bû, top bû. Cana me çavê xwe qapa dikir me digot em ê goz me. Veşartokê. Ew jî tune bû. Ew jî anka kanî ez xweşikî bile anka anî gede hebin jî derve ez nabîm xweşikî dilîste. Lîstik nemayî. Lîstik nemayî. Hani nizanim. Hani tişkî berê nemaya. Em bêjin em gora berê nema. Ya. Ama her tişt zû degiş bûne, her tişt zû hat guherandin. Mesela em bêjin behsa 20 sal berê bikin. 20 sal berê jî newa bû mesela. 20 sal berê ya 10 sal berê newan ko bû. 10 sal berê bile newan ko bû. Em û cîrana em bi hev bi avkê bûn nankê bûn. Anka wan cîranê me yê berê kiçû. Tu fam ke yek çû Almanya sê çar heb malê xwe vira bir yek ser meselê cîrankî me me pir ji hev hez kir. Hîna ew jî cuhan bû. Ew rehmet kir. Anî cîrantî nema artık anî ya. Ê anka nizanim. Û mere mesela tana taxekê de bê te zarokê xwe giş li wir mezin kirî ya. Tu tu wer girêdayî wê taxê dimîne. Mesela ji bo xwe bêjim ez 40 sal di eynî xanî de me. 40 sal ema ez aneka zarok dibe em em herin ji vir ez ez bêm ez ê ka çawa werim ez sankî ez wira hatim girêdana. Mesela cîranê 40 salî em hev nas dikin eynî eynî kuçe eynî mehele tu derdikev parqê tu her kesî dibînî giş nas in giş hev dipirsin. Hema tu aneke her mesele têkev sîtekê tu tê xwe wenda bike. Tê wenda bibe li wira. Ji ber wira ez ez jî pir ez ez zanê ez jî cîrantiyê hez dikim. Wele cîrantî jî xweş e, hevaltî jî xweş bi. Wexta mere bi hev rast bi. Anî tişkê wek cîrantiyê nexweş e. Anka cîranê xwe min digot anî heta tişkî bi min bê, heta ayla min bigihêje min cîranê min ê min ji erdê rake. E, anî cîrantiyê heve cîrantî pir xweş e. Ama cîrantiya berê nemaye. Hevaltiya berê nemaye. E. Erê. Mesele te zarokê xwe tevî Rozerîn jî te giş li nav Sûriyê mezin kirin. Em giş nav Sûriyê mezin kirin. Em car de em behsa Rozerîn bikin hinekî. Rozerîn li ser çi hat girtin mesele çima hat girtin? Ya ji bo çi hat girtin? Di nav ciwana de bû? Di nav ciwana ciwana nav wî dan. Ji wî. Yanî navê wî hat dayîn em wa bibêjin. Yanî navê wî dan ji wî hat girtin. Erê. Çend sal di girtîgehê de yî? Heyş sal. Heyş sal di girtîgehê de yî. Çend sal ceza lê birîne? Neh sal. Neh sal salek wê maye. Yaw cezayê wî 29ê Nîsanê qediya. Erê. Anî neh sal danê dibe ya tara neh sala heft û nîve. Yani gerek ne hatiba berdan. Ne hatibû berdan. Rozerîn qurûr bakirê. Qurûr ertelemey zatanî kirin. Ber neda. Ew jî dirêj kirin yanî. Dirêj kirin. Kanî tam çiqa dirêj kirî ez tam ne emînim hîna. Ama dirêj kirin ka sê mehê şeş mehê ez tam ne emînim. Anî ew ê zaf dîsa anî büyük ihtimal ew ê dîsa ew ê ertelemiş bikin. Ez wan got difikirim. Erê na na yani baş bifikire bira baş bibe. Mesela na hevalê wî di girtîgehê de têkiliyê bi hevalê wî wirar çawan e mesela ew bi hevalan ne? Na pir xweş in. Tim û tim anî ez pirsa wan dikim dibê ana em kiş baş in. Ana anî gerçekten jî yanî em o qasakî em baxliyê hev in kî aile zêde nayê bîra me em manî ew nakine. Divê anî ser meselê perçeyekî nanê me hebe em çend heb girtîkê de nin, qawişkî de nin em dey hebin. A vî perça nan em dey heba em bilmişmiş dikin. Anî çekek me heye viya ê min be viya ê te be tişkî wan ko ew tune. Çekê te jî ê min e ê min jî ê te ye. Ava te jî ava min e, a min jî a te ye. Yani têkiliyê bi hevalê wê xweş in, pirsgirêkê wan tune ye. Pir xweş in. Anka hevalê wî ê girtîkê ê wanê derketinin wana gelekî gelekî jî xweş in. Dibe yanî em qet ji hev neêşiyan. Tên serdana te jî dikin carê? Tên. Ez gelekî kêfxweş dibim. Ez wexta çavan dikevim ez min belkî rozeya min in. Ez wan bîn dikim ez min bîna rozê ji hetê. Ser hevalkî heyê fîge. Ca gerçekten jî digo hanî ê biçûka me ew bû. Digo cana we geda min dixist hemiza xwe. Hanî gedê anko 13 salî wexta bikeve girtîkê. Hanî gerçekten ê 13 salî hîn ji bo nan digirîn. Ê me jî dikevin zindana. İşte. Hanî boş yerde kanî sucê wan tune kî. Sucê yekî jî ew tune. Yekî canê heye. Erê ji bo zimanê xwe ji bo em bêjin Ji bo zimanê xwe ye. Ji bo ya dergeh firotinê ya gazete xwendinê ya ma çi kirin zaroka 13 salî wê kar bi çi bike? Ya. Erê. Li vira jî wexta Rozerîn nexweş bû dibirin nexweşxaneyê. Li girtîgehê dibirin. Girtîgehê de a Amedê de. Dibirin xestê û korona ûça qediya bû. Go em arama bikin rozê jî go bi dest me arama nekin tu dî dönema korona wek aletkî makînê hebû. Rozê jî go vî makînê me arama bikin. Tu fehm kir? Û yekî gardiyana bela xwe tê danê, xeber kirin, peyv kirin. Destê Rozeya min jî kelemçê de bû. Got dayê got destê xwe şipar avêtin porê min. Porê min kaş kir ji bo ez ser piştê lê erdê kevim. Got wan ku ez qelibîm jî got min xwe bin neda erdê. Ko destê min kelemçê ko min jî yanî micala xwe kir. Ko min jî micala xwe kir ko li me bûn 20 heb. Ko li min xistin. Û jê pêv dîsa avêtin yanî qawişa wî ew ê navêtana desteka hevalê wî wî avêtin qawişê yoxsa wê bixisana. Hucrê. Erê. E. Ka çav bikin. Yanî em bêjin gelek girtî ne hevalê jin tenê mêr jî bi wer bi şîdetê û em bêjin dema dibin nexweşxaneyê dema nexweşiyê di bi dema emeliyatê bi tiştekî bi ranzê kilît dikin destê wan kelepçe dikin. Mesela du esker her yekê bi xwe bi kelepçe dikin. Yanî bi ser vîya wî bi we hem bi destê wan girtî hem jî her yekê bi eskerekî girêdayî ye. Yanî ev jî bêedaletiya gelek gelek mezin e. Ne ne yanî em bêjin ne ji bo Kurda tenê ji bo bi taybetî ji bo Kurda lê li her derê yanî bêqanûniyak mezin e em wiha bibêjin. Û dema mesele herin nexweşxaneyê û herin cerkê û kelepçe dikin û em bêjin şîdet û tazîkirî bi ser wan digerin. Mesele gelek heval dema derin hevdîtinê Dema îje te dî ji malbatê xwe diqetin derin ku wan dibin malbat derdikevin li wir li devê hevala dinerin devê xwe vekin ka hela ji malbetê tiştek girtine negirtine ev jî mesele bêrêzî li hember girtiya. Min got ya çawa me xwe ketin ajoh göreviyê. Görüş qapat kiribûn zatanî ew hevalê xwe wan. Telefonê xwe wan qapat kiribû. Ew bi xwe dernediketin. Ew bi xwe dernediketin. E. Hani îstega wan bû. Du çar meha min got ez em sê mehê min wan qediya min got ez em rewşa qîza xwe misekim hela çi rewşî de yê duruma wî çawa yê. Ez çûm zatanî rozeya min pir zihî bûbû. E. Bayaxî bêjê deh kîlo zêde dabû. Dema ketibû greva birçîbûnê. E. E. Satanê zihî bû, hatibû ser 41 kîloyî û sekinî bû. Hinek zihî bûbû. Min got rozê ana qurban çima tu qas zihî bûyî? Ana got Satanê way tu zanî ez grevê de bûm. Got bîre ez nexweş im. Ana got me birin revîrê got doktor got yanî bibin gastro jî. Ew endoskopî bikin. Ana got vay çar meh e got min nabin. Û ez yekî aciz bûm. Ez giriyam. Min cem wî negiriyam. Min got bira ew li ber nekeve. Ez li erdê Tersusê ez giriyam heta erdê Amedê. Ez giriyam min rabû ba basinê kir. Min got tişkê bi rozeya min bê. Sorumluyê cezaeviyê min. Çima nabin? Keçika min nexweş e. Dawiyê za birin xestê got mîde qapaxiya wî şemitî hatî ser rêviyê wî sekiniyê. Ji oqa bilçîbûnê de bûya. Mîde qapaxî xwe berda. Ê min got dawiyê negotin çi Rozerîn. Ê got ana gotiye emeliyat nabe tu. Tu emeliyat em bikin tu masê dimînê. E tu wanî ko bibe hela emro tu pir tu min dike. Tu sadece bi îlaca yaşamış bebe. E wanî ko anî tişkî em bikin jî anî tu neyê çimkî zindan e. Hema em li pişta wan bisekinin Em pişta wan zatanî em sekinînin. Zarokê xwe em destê wan bernedin. Em em heta mirine heta ruh li ruhê me de be em destê wan bernadin. E wexta em mirin û pê ama biraqe. Ew ê destê me ji hev bê berdan. Cayda em dixwazin gotinê te yî dawî bigirin tu herî dawî dixwazî çi bibêjî ji bo tevahî malbata û ji bo tevahî girtiya. Anî çawa? Yani tu karî çi tu dixwazî çi bêjî gotinê te dawî çi ne? Em Ya dawî gotinê min ê dawî aviya jî heye. Ew jî yekî malbat e. Jinik Anqaralî ye, keçika wî ew jî li vira girtîka Amedê de ye. Vay meh û nîva wî qediya. Ew jî di grevê de ye, ajo greviyê de ye. Dibe anî ser meselê eye ez Siyasiyê hatimin girtin çima min navin hêla siyasiyê min davin hêla tarafsizê. Keçikê ji bo tarafsizê navin siyasiyê keçikê meh û nîvkiyê keçi ketî grevê. Ê vêya parêzerê wê wan nikarin lê bipirsin mesele vêya destê parêzer û destê bêjinkarî yanî bipirsin. Wala anî dayika wî bayaxî jî anî çê kirin çava miş kirin ama za dayik tişkî nekir anî hanî gerçekten jî ka çawa bikise. Yanî keçik gotî ez dikevim görevê a birçîbûnê. Ji bo min bibirin cem siyasiya. Min birin cem siyasiya birin nebirin jî ez göreva xwe waz geçmiş nabim. Ez heta tê de bimirim jî ez waz geçmiş nabim. A bira haya kesa jî ku jê hebe. Anî aviya ez kam bînim ziman. Gelekî sax bî cayî de mala te ava bê tu her hebî tu bû mêvanê bernama me tu gelekî sax bî. Gelek ez kêfxweş bûm. Gelekî sax bî malî ava her hebî. Temaşevanê hêja em vê hefteyê jî gîhan dawiya bernama xwe. Heya heftekî ji nêj bernama û sîmû wir kum bimîn di xêr û xweşiyê de bi xatirê we.